Di slogana Bi rêbazên sosyolojiya azadî em ê pirsgirêkên ciwanan çareser bikin me karê xwe dest pê kir. 21 Sosyolojî Hurriyê Senhil Meşakil Şebîbê Teht Hada Şiar رح نقوم بالعمل تبعنا ومن هنا من هلا بنتمنى انه كل الرفاق انه يكونون على اكمل مسؤوليه قدام هيك عمل بهيك مرحله. Êrîşên dewleta Tirk ya faşîst rojane ser Bakur Rojhilatê Sûrî berdewam e. Herî dawî doh jî êrîşî Dêrikê kiribû. Hevalekî me yê ciwan, hevalekî kevn ji salaya di şoreşa Rojava de têkoşîn dikir, tek da xwedî kedekî pir mezin bû. Di serî de îro em sempozyekê li bajarê Hesekê li dar dixin. Tevahî Tevgera Ciwanên Şoreşger li Bakur Rojhilatê Sûrî hemû alanan tevlî vê sempozyum dibe. Ji bo wê jî ev demekê wekî grûpên Tevgera Ciwanên Şoreşger li hemû deveran sosyolojiya azadiyê dixwînin. Ji ber ku ev pirsgirêkên ciwana ku niha di nav ciwana de dijîn, ev şerên ku li ser ciwana tê meşandin, ev şerên ku li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê tê meşandin, ji bo wê jî di hundirê vê sosyolojiyê de em çareseriyekê di hundirê wê de bibînin. Niha jî em dibînin li vê derê hemû ciwan kom bûne. Ev sempozyum li vê dekê wê li dar bixin, wê di hundirê wê de sê beş wê ser bê nîqaşkirin, beşek jê zewac qasîrat e, beşa dida jî madeyên hişbir e, beşa sisiya jî koçberî ye. Li ser van her sê beşana wê bê nîqaşkirin û li ser hemû pirsgirêkên ciwanan nîqaşkirin û çareseriya wê jî çi ye. Di heman demê de ev şerê ku li ser Bakurrojhilatê Sûrî ev demekê pir xurt êrîşên hovane li ser tê çêkirin, di hundirê wê de wekî rolên ciwana di hundirê wê de çi ye, wekî ciwan çawa helwestekê di hundirê wê de bide, li ser kîja xetê tevger bike, di vê derê de wê diyar bibe û biryarên pir xurt di hundirê vê vê sempozyum wê bê nîşan wê bê derxistin. Di vê wexta hesas de yanî hemû milet, hemû alan, hemû ciwan divê ku xwe hazir bikin ji şerekî giran e ji ber ku niha jî em dibînin gelek şer ser me tê çêkirin ji aliyên mesela em bibêjin ji aliyê rakandinê, şerê taybet, şerên ku bi balafiran li me dixin, li ciwanê me dixin. Ji bo wê jî em niha li vê dekê em hazirîtiyekî pir xurt em li xwe didin nîşankirin û em didin pêşiya xwe ku em ji her demê re em hazir in, ji her şerî re em hazir in. Zaten her ciwanekî divê ku fikr û ramanên Rêbertî nas bike. Her ciwanekî divê ku nas bike çawa çareserî bide pêşiya xwe ji ber ku Yanî ev welat ev êrîşana giştî li ser milê ciwanan e divê ku ew çareseriyekê bibîne. Lê ew sosyolojî azadiyê yanî bê xwendin pir girîng e ji ciwanan re bi taybet ji ber ku çareseriya wê di hundirê ciwanan de bê avakirin. Jixwe her tim diyar û her tim dinirxînin jî ku bi dewrandinê serokatî di dewrandinê serokatî yan di ez bêjim di pirtûkê serokatî de her tim çareseriyê gelên Kurd yan hemû pêkhatiyên ku bi wan derbas dibe yan bi taybet ciwan pirsgirêkên ku bi ciwanan derbas dibe çareserî tê de heyî. Ên dema ku tu xweşik şîrove bike di tu baldarî tu bixwîne tu encamek pir girîng tê jê bê girtin. Jixwe li ser vî esasî ev komxebatê xwe jî me li dar xistî bi ez bêjim bi li ser Bingehên serokatî yên serokatî tê de zikir kirine. Taybet ez bêjim em ser sê mijaran nîqaş li vê ka tên kirin li ser madên hişbir, ser zewaca timenê biçûk di heman demê ser koçberiyê li vê ka tê nîqaş kirin. Ji xwe nîqaşê ciwana jî ez bêjim bi fikr û ramanên serokatî ez bêjim û perwerdeyên yên ku li ser Ez bêjim ser fikrî stendinê li vê ka nîqaş dikin, di heman demê jî nerînê xwe xwanê dikin weke ciwanên vê civakê. Ji ber ku yanî ev pirsgirêkanan jî bi me derbas dibin, berçav in, di hundirê civakê de tê jiyankirin. Ji xwe em dikarin binirxînin jî ku bi şerekî taybet yên dijmin jî ev tê meşandin. Niha em ji xwe di pêvajoyekê derbas dibin ku dijmin şerê xwe yên taybet herî zêde xurt kirî bi şerên yên giştî re jî tevlî wê jî bi belavkirina mîtên xwe, bi belavkirina Ez bêjim ev. Ev şerê xwe yên ku bi cûr bi cûr di nav ciwanan de belav dike. Taybet nas dike ku rolek pir xurt ya ciwanan jî di civakê de heye ez bêjim wek dînamîka wê yan fîa herî xurt yan herî bihêz e ji xwe şerê wê dike. Li vê yeka jî em wek ciwan gerek em nas bikin em li ber çi şerî hember wê dikin û gerek em çawa bersiva xwe bidin çawa em bêjin parastina xwe bikin li hember wê. Ji ber vê yekê çawa bêjim dema ku tiştên wisa weke nîqaş derbas dibe dema ku em bi hev re nîqaş dikin em dikarin pirsgirêkên pir bi encam Ez bêjim çareseriyê pir bi encam jî derxin bi hev re. Ser vî esasê em vê komxebata xwe li dar dixin her wiha jî bi serkeftinê ji hemû hevalan dixwazin.